Li gundewarê Şamê li Xutaya Rojhilat îro di danê sibê de firokeyên rejîmê bajarokê Şebca bi gaza klorê topbaran kirin û di encamê de hejmarek kesên sivîl jiyana xweş dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de li Rojhilatê Şamê li taxên Cober û Qabûn şer di navbera artêşa azad û milîşeyên rejîmê de dijwar dibe. û li gorî ku hate ragîhandin ku gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li gundewarê Hemayê li navçeya Sehlilgab ketîbeyên artêşa azad di daxuyaniyekê de ragîhandin ku wan bajarokê Sermaniyê bi tevahî kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve Firqa Sahilî ya ku bi ser artêşa azad ve da diyarkirin ku hêzên wê basekê hêzên rejîmê li ser rêbenda berekê teqandin û di encama wê de bêtirî pêncî leşkerên rejîmê ku di nav wan de efser hebûn hatin kuştin. Her wisa hîn çalekvanan dane zanîn ku leşker û şebêheyên rejîmê ji rêbendên xwe yê li gundê sirêhîn vekişiyan. Li başûrî gundewarê Idlibê artêşa Elfeteh diyar kir ku hêzên wê tankeke leşkerên rejîmê li ber deriyê Kampa Qermîd teqandin. Her wisa li derdora Kampa Qermîd û rêbendên Gaziyê, Biyût û Medacin pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de qewmîn. Hêjayê bîrxistinê ye ku duh artêşa azad çar rêbendên rejîmê û girê Esfîn yê stratîjî kontrol kir. Hevdem li gundewarê Idlibê li navçeya Cisr Şuğur ketîbeyên artêşa azad rêbendên Eltel, Zilêta, Masara û Eyn Sibil kontrol kirin û di encamê de heft tankên rejîmê hatin têkşikandin û gelek ziyanên maddî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li aliyekî din hîn jêderan dane zanîn ku bi dehan ji termên efser û leşkerên rejîmê gihane nexweşxaneya wetanî ya navçeya Cisr Şuğur.